Îran hewlên Amerîka û welatên Ereban jî ji bo aramiya rewşa Rojhilata Navîn û bersiva wê ji kuştina Îsmaîl Heniye re red dike û gefên êrîşên pêtir û bihêztir dike. Serokê Tirkiya jî gefên leşkerî dixwe û Îsraîl dibêje ew tim amade ye. Kamala Harris namzeta Demokratan ji bo hilbijartinên Serokatiya Amerîka fermandarê wîlayeta Minnesota Tim Walz destnîşan dike ku bibe cêgirê wê eger ew bû Seroka Amerîka û kampêna Demokrat û Komariyan li wîlayetên biryarder gur dibe. Dem baş û bixêrhatin çavî Washington ji Dengê Amerîka li Washington. Di gel gurbûna girjiyan di navbera Îsraîl û Îranê de Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gefa karek çekdarî dijî Îsraîlê dike û şareza dibêjin pêngavek di vê arasteyê de dê rewşa tevaya herêmê xirabtir bike. Erdogan got divêt em gelkê bihêz bin heta ku Îsraîl nikaribe kiryarên xirab li Filistînê bike. Wî got jî çawa em Ketin Qerebaxê, çawa em ketin Lîbya, em dê karekî hevşêwe di Îsraîlê de jî bikin û çi sedem nînin ku tiştek wesa em nekin. Çavdêr dibêjin xwepêşandanên ku li dawî li Tirkiyê nîşana derketina girjiyan bû li Tirkiyê li ser şerê Xezzayê. Çavdêr her wesa dibêjin daxuyaniyên Erdogan ew girjî kurttir kirine. Şirovekarên Îsraîlî jî ji aliyê xwe ve dibêjin ku gefên serbazî yên Erdogan şerê peyv û tûrebûnê bilindî astê nûtir dike. Ku agirê şer li Lubnan û renge li Îranê jî hil bû û bikeve di nav wan welatan de şareza bawer dikin ku derfetên Erdogan jî hene zimanê hest ziman û hestî dijî Îsraîlê xurttir bike û li dawî jî meydana şer berfirehtir bibe. Gelo tirsa berfirehbûna meydana şer çendê mezin e? Doktor Weysî Çiya mamosta li beşê têkeliyên nêvneteweyî li Zankoya Hîbro li Orşelîmê niha ji Elmanya rastewxwe bi Skypê bi me re ye. Doktor dem baş û em gelkê spasiya te dikin. Em li destpêkê em behsa hindê bikin kanê ew Gefên Erdogan bo nimûne li ser mesela şerê Îsraîl û wan a tu çawa dixwînî? Belê zor spas. Yanî gafê Erdogan bi rastî ti wata wan î pratîkê tune ye. Yanî ew retorîk e ji wê pêv derbas nabe. Ji ber ku yan ji aliyekê de Erdogan gafa dike hero ji aliyê din jî bazirganî bi Îsraîl re dike car ew nefta Îsraîl ji Azerbaycan ser Tirkiyê dire. Yanî Erdogan ji aliyê yanî Tê bi retorîka xwe tê naskirin, bi uslûbê xwe tê naskirin ku Erdogan xwe têxê gundemê û cidî bê girtin. Ji ber ku niha ew şerê navbêna ji heftê Oktober şûn li dest pê kirî heya niha gelek aktor di meseleyê de hene. Ê dewletê Ereban e, zaten Îran dîrek alîk şer e bi Hamas û ew hêzê ê proxy ê cîgê ê ku pêr kar dikin. Ji aliyê din jî ji xwe Îsraîl û şer li hember vana dimeşîne lê Tirkî di wê lîskê de cê wê tune ye. Heta min ji gelek akademîsyen û rojnamevanê Îsraîl Îsraîlî bihîst hevalê wê derê ê li Orşelîm gotin yanê em Erdogan di cephê Hamas dibînin ji bo wê ew em cidî jî nakin wexta ku em cidî bikin wek em wek ji xwe wek di ser çerçewa birayê Mislimîn de em bi wan bigirêdin lê wekî de heta Amerîka gelek dîplomasî dimeşîne car dewletê derdorê lê her tim Tirkî tê bypass kirin yanî kes Tirkî cidî nake ji bo nayê cidîkirin jî Tirkî bi wan gafa xwe dixe gundem. Belê helbet hinek hinek kes wêna jî dikin sedemê van ragihandinên ku wî dane. Lê Doktor Weysî wek bersiv ji bo gotinên Erdogan şirovekar dibêjin divê her kes wêna bi cidî wergire. Em guhê xwe bidin yek ji şirovekarên rewşa Îsraîlê û em ê vegerin cem te. Dema tu bi gotinan gefên leşkerî bikî, ev tiştek nayê paşguhxistin. Erê, gelek şirovekar dibêjin ku ev siba rû nade, lê gava ku ew gotin ket ser ziman, yên ku di saziyên leşkerî de ne, divê xwe amade bikin. Doktor Weysî rast e ku eger serokê welatekî gefek wesa bike saziyên wê leşkerî bo nimûne xwe amadeyî şerekî bikin, yanî gotina vê vê şirovekarî tu çawa dixwînî? Belê, yanî wexta ku meselen ha ew Îran ew gav kirin û got em ê herin şer yanî ew ji ber ku ew hemû benda wê ku ew şerek bibe lê wexta mesele bê yanî êrîşek bibe ku Îran êrîş bike lê wexta vê mesela Tirkiyê ji ber ku niha ew pratîkî bingeha wê tune wê çawa Tirkiye here Îsraîl yanî ji alîkî de di ser gelek dewleta Sûrî, Lubnan, Urdun heta her wê de ser behrê de ew 2070 de 2009 de gemiya şîn jê re digotin wir derbas bû ew ê xwe yê sivîl şandin lê ew li rê sekinandin zaten tasfiye kirin ji bo wêna yanî ez di wê bariyê de me ew hevkî me re bi antîsemîtîzm yanî a Erdogan bigire yanî ew hest ew di dilê wî de ew hene wisa ew hestê xwe tînin ser ziman lê di pratîkî de em wê amadebûnê nabînin yanî ji ber ku wexta serokê dewletkê gav ke bigire û bixwaze êrîşî dewletek de bike ji bo wê gerek di pratîkê de amadebûn bê kirin. Li Tirkiyê em wêna nabînin. Bes amadebûna li hember Kurda heye. Yanî hero êrîşî Kurda dikin li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê. Li wir merev dibînin, gafa dike û dire. Lê ji wexta bê mesela Îsraîl rewş tê guhertin. Doktor Weysî min dixwast ez bizanim ku te bihîstiye ku Hemas rêberê nû Yehya Sînwar destnîşan kiriye weka li şûna heniye. Ew tê naskirin weka darêjerê plana êrîşa cotmehê a par û sedemê van hemû girjiyên ku van dawiyan çêbûn. Ev çi peyam e? Yanî ew hîviyên danûstandinan û azadkirina barimteyan yan rehîneyan nema? Em meriv du aliya kar lê biner. Alîk jê ew yanî Hemas dibê em di şer de em ê bidomînin. Yanî çiqe behsa agiribestê jî dikin lê ew nîşan dan ne zimanê diyalogê ne zimanê ku bên ser masê pêr wisa biaxivin bi şiklek yanî ev pirsgirêka ku heftê cotmehê gur bû lê berî wê jî mesela Filistînî di çerçewa ku bên ser masê di çerçewa aştiyê de safî bikin ew mesaj da ku em vî tiştî naxwazin em ê bi şer dest pê bikin ji ber ku ew Yehya Sîwarî wek ew jî tê naskirin dîroka wî ji 80 heya hetim di şer de her tim wek mirovê ku şîdetê yanî şer dimeşîne ji şer dixe pêşiya diyalogê. Ji aliyê din jî ew peyama Îran û Hemas yanî ya îro Îran û Hizbullah ji ber ku niha Hemas di xizmeta van de hereket dike yanî tiştê ku Îran dixwaze tiştê ku Hizbullah dixwaze Hemas di wê çerçewê de gava davêje û ew jî kandîdatê aslında em bêjin Ê Îran û ê Hizbullah got rêk wisa em î ti çareseriyê naxwazin, em ê bi şer bidomînin, bi şîdet em ê bidomînin. Belê. Wisa em ez wisa dixwînim. Baş e, Doktor Weysî te behsê mesela hindê kir ku Tirkiye hatî te radeyekî piştguhxistin di mesela pirsên Rojhilata Navîn de û sedemê hindê bûne ku Erdogan wan ragihandinan bide. Me şirovek dî, şirovekarek dî xanimek dîsan behsê wêna bi taybetî dike, em guhê xwe bidin wêne. Gotarên dij Îsraîlê dilgiraniya zêde ya li Enqereyê nîşan dide ku ji pêvajoya diplomatîk hatiye dûrxistin. Pêvajoya gihaştina agirbestekê li Xezayê û plansazkirina pêvajoyeke nû avakirinê li piştî şer. Ta çendê Tirkiye niha rol di herêmê de nemaye? Eger bi gotina şirovekarê gotina wê rast be. Yanî Tirkî di heremê de bi rastî ji xeynî Sûrî û Iraqê başûrê Kurdistanê bi taybetî jê ku Kurd lê ne û aliyê sînorê wê aliyê Sûrî pê ve rola wê di heremê de nemayî wek ji ber ku berê hem tiştî yanî em siyaseta Erdogan a rejîma Erdogan gerek wî şiklî binerin her tim tê guhertin ew dewletê Ereb hemû kirin dijmin ji Emîrat bigir ji Siûdiyê bigir ji Misir bigir niha ji Sûriyê bigir heta yanî hemû dijminê demkê Erdogan ev êrîşî vana kir wek dijmin didîtin. Lê niha dinerin ji derîkî li deriyê didixîne. Niha hero behs dikin ka kîja rojê wê wê Esad got Esadê got Erdogan wî piçûk dikir û wisa wî tune dikir. Niha li benda bersiva wî got kengî bixwest bê Erdogan bibîne Esad jî dibê bi şerta bigirê. Ez çi dixwazim bêjim siyaseta dewleta Tirkî derve bi taybetî Rojhilat Navîn çawa hat guhertin. Yanî ê de bê yanî ev tê dîtin barim di him hêzê ê ê heremî û him jî ê global dibînin ku ê de dewleta Tirk bi rastî jî di pratîkê de Zêde erê yanî tabiî rolek wê heye ji ber ku jeopolîtîk cihê wê gelek stratejîk e lê ku bi cidî bê girtin mesele Rojhilata Navîn dîzaynkê bide zêde rola wê ez bawer im di wir de tune yanî. Em behsê me gelkî behsê Tirkiya kir û rolê wê yan jî wê çi bike çi neke lê Doktor Weysî min dixwast bizanim ku Îsraîl dibêje ew amade ye ji her êrîşekê re û Amerîka jî hêzên xwe zêde kirine zêdên pitir hinartine herêmê. Şiyana çekdariya Îsraîlê bi hevkariya Amerîkayê her kes dizane û berî çar meha jî me dît çawa bersîngê çendîn bi 500 bitir 500 mûşekan û dronan girt. Niha tu çawa şiyana çekdariya Îsraîlê dibînî ji bo van gefên ku tên kirin dijî wê ne? Yanî gerek vê rastiyê bînin ser ziman. Îsraîl ji avabûna Îsraîl heyan hat jar şer derneketiye. Yanî di 48 avabûna wê de piştî wê bi rokê şer ke şer şereke dirêj tevî dewletê Ereba ê derdorê di ca di 67 dem zanin, 73 dem zanin, di dema ji notî di şûn de bi Filîstîniya re car di hereke Fetah PLO wan e, car di Hemas e, Hizbullah e. Yanî Îsraîl ti car şer derneketî. Ji ber ku em mesela li wê derê jiyan dikim, civata wir jî her tim wisa amade ye ku her tim xwe biparêzin. Çekê wan li milê wan e, yanî eskerî ne eskerî sivîl her tim amade ne ku xwe biparêzin. Yanî ev tiştê ku gafê ku Îranê dike, êrîşê ku Îranê bîne ser Îsraîl, ez bawer im Îsraîl ji hêla eskeriyê de jê re amade ye. Ji ber ku Ti car ji amadebûna wê derneketiye. Her tim mesela li Orşelîm bilafir wisa nizm diçûn, deng derdixistin, nîşan dan nekevin rehawetê, em her tim di şer de in, dijminê me nasekin. Tabî ji piştî peymana Abraham, Îbrahîm şûn de ew dijminê ku dewletê Ereba bi taybetî ku li hember Îsraîl dijminatî dikirin, ew îdi hatin ser masê çerçewa peymana Abraham a Korjêr, peymana Îbrahîm de ku aştiyê çêkin û bazirganî çêbikin û ew şer û heta ku hey xelas bikin. Lê Îran Ev rola wan ê ku dijîtiya Îsraîl û tunebûna Îsraîl li ser wê siyaset ava kir, Îran e. Îran niha wî şerî dimeşîne, Îsraîl jî li gor wê ferm amade ye. Doktor Weysî me raportek heye bi taybet jî li mesela hindê ku welatên Rojavayê û gelek welatên Ereb jî ji welatiyên xwe dixwazin ku ji Lubnanê derkevin û ne bes Lubnanê ber ku ji Îsraîlê jî derkevin. Yanî ev pirsa şer gelkî gelkî mezin bûye, tirs mezin bûye, bûye sedema hindê ku Amerîka hêzên xwe bişîne wê herêmê. Ji bo ku rê li pêngavek bi mebesta bigire, mebesta berevaniyê ji xwe ji bo rêgirtinê li êrîşên Îranê bi taybetî jî hevşêweyê ku êrîşên mûşekan ê berî çend mehan me dîtine. Em wê raportê bibînin dîsan em ê vegerin cem te. کەشتیە جەنگەکان و فڕۆکە جەنگییەکانی ئەمەریکا لە ڕێگادان بەرەو ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بە ئامانجی پێشگرتن لە هەڵگیرسانی شەڕێکی سەرتاسەری لە ناوچەکە و بۆ بەرگریکردن لە ئیسرائیل. وەزارەتی بەرگری ئەمریکا کەلوپەلی بەرچاوی سەربازی دەگوازێتەوە بۆ ناوچەکە بۆ ئامادەکاریکردن لەوەی ڕەنگە پێویستییەکی دیکە هەبێت بۆ بەرگریکردن لە ئیسرائیل لە هێرشێک. ناردنی ئەم هێزانە لە کاتێکدایە گرژەکان لە ناوچەکەدا بە خێرایی ڕوو لە هەڵکشانن، بە تایبەت دوای ئەوەی 31 ی حەوتی 2024 ئیسماعیل هەنیە، سەرکردەی باڵای بزوتنەوەی حەماس لە تاران کوژرا. چەند ڕۆژێکیش پێش کوژرانی ئیسماعیل هەنیە، هێرشێکی مووشەکی بۆ سەر بەرزاییەکانی گۆلان بووە هۆی کوژرانی زیاتر لە دە منداڵ کە سەرقاڵی یاری تۆپی پێ بوون. ئیسرائیل گرووپی حیزبوڵڵای لوبنان بە هێرشەکە تۆمەتبار دەکات. Hezbollah's ongoing aggression and دەستدرێژییە بەردەوامەکان و هێرشە دڕندانەکانی حزبوڵڵا خەڵکی لوبنان و تەواوی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست پەلکێش دەکەن بۆ ناو پەرەسەندنێکی فراوانتر. بەڵام حیزبوڵڵا دەڵێت ئەوان هێرشەکەیان ئەنجام نەداوە. في حادثة مجدل شمس. بە تەواوی بەرپرسیارێتی خۆمان لەم ڕووداوە ڕەت دەکەینەوە، بوێری ئەوەمان هەیە بەرپرسیارێتی هەڵبگرین ئەگەر تەنانەت بە هەڵەش شوێنێکمان بۆردومان کردبێت. فراوانبوونی زیاتری شەڕەکە دەبێتە هۆی ماڵوێرانکاری گەورە بۆ خەڵکی ناوچەکە. وەزارەتی دەرەوەی ئەمریکا داوا لە هاوڵاتیانی ئەمریکی دەکات سەردانی لوبنان نەکەن و وڵاتەکە جێبهێڵن. بۆ ئارش عەرەب ئەسەدی، ڕێکار حسێن، دەنگی ئەمریکا. دکتۆر وەیسی یانی ئەم دبیهیسین کو گەلەک شرۆڤەکار ژی بەحسی هەندێ دکن کو مەسەلا پشتەڤانیە حکومەتا بایدن ji bo Îsraîlê bi taybet jî sinûr derbas kirine û bûye sedema hindê ku ev girjî derkeve. Yanî dîsan ev şirovekareke ku dibêje reng diviya ku Amerîka hind pişta Îsraîlê negire yanî heta radeyekê balans hebe ji bo ev ev rengê girjî dirust nebin. Yanî dîsan em guhê xwe bidin wî em ê vegerin cem te dîsa. Bibûre daxwaza lêborînê dikim. Fermo. Amerîka xwedî çendîn bijarên diplomatîk û siyasî ye û dikare Îsraîlê berpirsyar bike çi bi ragirtina alîkarî û cebelxane û çek û piştgiriya siyasî yan jî cizakirina pitir ya niştecihên rastgirên Îsraîlî yên ku dest di tundûtîjiyan de heye. Tu heta çendê baweriya te ew e ku eger. Piştevaniya wisa zêde ji Amerîka re nebe ji Îsraîlê re ev girjî dernakevin. Yanî ez bawer nakim yanî Amerîka ti carî piştgirtiya xwe ji bo Îsraîl bisekine. Yanî têkiliyê Îsraîl û Amerîka gelek stratejîk in. Herê çiqas e yanî ger ku çiqas stratejîk in jî car cara tê yanî ew rewşî derdikeve holê carna berjewendiya wan li bin guhê hevdu jî dikevin. Mesela Îsraîl niha dibê ez şerê hebûn û tinebûna xwe dimeşînim li hember dijminê xwe li Gaza be li car li Rojhilata Navîn li hember Îranê be Hizbullah be. Lê tabî Amerîka dixwaze ji belkî mesele hilbijartin berî wê jî Amerîka dixwaze mesele dîplomatîk û eskerî bi şiklekî wisa deng balanskê têxîne. Lê Îsraîl yan di wir de Amerîka Îsraîl li gor Amerîka li gor xwe siyaseta Amerîka nare dewletek serbixwe û rastiya xwe rastiya herêmê cûda bi çavek dilê dinere. Lê Amerîka tabî dixwaze ku Îsraîl de yanî wisa tişê ku yanî heya cîkî mesela agirbestê bike Ez ter bêjim ew şer bisekinîne ji ber ku ji bo Amerîka jî girîng e ji ber ku Amerîka niha dikevin hilbijartinkê û di vê hilbijartinê de şerê Rojhilata Navîn gelek kari bandorê lê bike û yanî bandorê bike bo Amerîka dixwaze bêjim administrasyona Biden dixwaze bisekinîne lê ez bawer nakim Îsraîl li gor wê her ji ber ku car din li gor xwe yanî ji bo berjewendiyê xwe bi xwe biryarê xwe didin. Doktor Weysî em gelek carî di van roja dibihîsîn ku Wezîrê Derve bi taybetî jî Amerîka ketiye ser wekû kurmanc dibêjin ser xetê ji bo ku digel hemû layenan peywendiya bike û dibêje ku şer ne di berjewendiya çi aliyan de ye eger şer li Rojhilata Navîn hebe û digel welatên peywendîdar jî diaxive li daxuyaniya dawî jî gotiye ku ew berdewam digel Îsraîl û digel Îraniyan Gotin di gotûbêjan de ye. Dibê jî hewlên diplomatîk ên Amerîka yan jî ên her welatekî Rojavayê bigehin encamekî û Îran were ser wê baweriyê ku divê wan gefên xwe êdî cê bi cê neke yanî. Yanî dibe mimkun e ku Îran nerm bibe û dibe ku Amerîka hinek tawîza jî bidiyê ji bo mesela sanksiyon wan li hember wê hene. Lê ji bo demek dirêj ez bawer nakim. Mesela ev bisek ji ber ku Îsraîl Îran ji bo hebûn û tinebûna xwe gafek girîng dibîne. Niha Îran sîlehê nukleer pêş dixê, atomê dibêjin jê re pêş dixîne. Yanî ew îhtimal didijî ku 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 ew sîleh dema pêş li ber Îsraîl bê bikaranîn. Yek jê ev. Du, Îsraîl dibê êrîşê ku ji Hizbullah tê, ji Hûtiya tê, ji Heşabî tê, ji tevî ev rêxistinê ku heme milîsê Îranê ne. Yanî heya ku Îran hebe rehetiya me ji vana tune ye. Yanî min xwest anî berî niha jî mesela min xwest bîrim ser ziman berê ew gafa girîng ku hebûn û tunebûna xwe wek ji bo hebûn û tunebûna xwe gafek girîng didî berê dewletê Ereb bû lê piştî ku ev peyman bi wan çêbû ew hatin ser masê î de ku aştiyê di nav xwe çêkin Îran rola wan girt ku ew tehdîda ku hebûn û tunebûna Îsraîlê bidome. Ji bo wê niha çiqe ev şerê niha ev piştî ku Îsmaîl Heneyê hatî kuştin ji ew gav Îran kirin ku em êrîş Îsraîl bikin dibe ku ew bisekinin nerm bibe ji bo demek kurt. Lê di wê barê de me Îsraîl Îran wek serê mer dibîne û yanî vê dem niha jî nebe demek de be jî yanî dixwaze rejîma ku li Îran li Tehran heyî bê guhertin. Ji bo wê eskerî dîplomasî pêwîst be dixwaze yanî hewl bide ku ku va armanca xwe pêk bîne. Hinek şirovekar em dibihîsin van roja di bawer dikin ku diyar e ev şera mebesta Serokwezîrê Îsraîl Benjamin Netanyahu ye. Dixwaze ev şer bibe ji bo ku wekû biyanû hebe yanî hêceta wî hebe li Îranê bide. Tu çawa vê van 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 baweriyan şirove dikî? Rast e, gelek wisa ser tê nîqaş tê nîqaşkirin ku ku yanî Netanyahu bixwaze ku Amerîka piştgirtiyan bike û guhertina li Îranê pêk bînin, guhertina rejimê. Yanî ne ku Îran bihilweşe wek dewlet, lê ku rejima Îranê bê guhertin ji bo wê Îsraîl hewl dide, yanî ew xwesteka wê ew e ku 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 rejim bê guhertin ji bo wê piştgirtiya wê bi Amerîkayê ne tenê bi Amerîka. Her tim behs dike dibê tevî dewletê ku sivîl in, ku ku bi rastî mafê mirov a û demokrasî û yanî ê ku di koalîsyona wek a civilization, sivîlizasyonê de ne, gerek hewl bidin piştgirtiya Îsraîl bikin ku ku rejîma li Tehranê biguherin, dawiya wê bînin. Ji ber ku weko me got ew ji xwe re gaf dibîn, ji bo hebûn û tunebûna xwe gaf dibîn. Bi rastî jî Îsraîl, mesela gelek Îsraîlî rojnamevan, akademîsyen her tim tînin ser ziman, dibê ti carî heya ku Îran vê siyasetê bi vî halî bimeşînin rehetiya me tune ye. Yanî mesela yanî wisa ew heye. Belê Doktor Weysî pirsyara min a dawî ew e. Li demê ku me bihîst cotmehê par wextê ew êrîşa Îsraîlê hatî kirin li ser li ser êrîşa Hemas hatî kirin li ser Îsraîlê û tedî 1200 kes tê de hatin kuştin û gelek jî gelek jî hatin girtin Amerîkî di nav wan de bûn. Dihat gotin ku Îran ji Hizbullah re dibêje ku divê nekeve şer yan jî heta radeyek piştevaniyên dê nedikir ku Hizbullah bikeve şer. Niha Hizbullah dibe armanca Îsraîlê. Dibêjî niha ew reş rewş were guhartin û Îran çawa dibêje yanî Hizbullah neçar bike ku şer bike û eger şer bike dikare çi zererê çi ziyanê bigehîne Îsraîlê? Belê yanî ji dehê ji heftê cotmehê şûn vir de Hizbullah û Îsraîl di şerkî de ne. Yani ne şerê bîrek cephe bi jî ji hêla mes ji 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 hewayî de bi fûza û bi roketa dabêjin hevdû. Henha zêdî 400 endamê Hizbullah hatine kuştin, gelek zêdî deh ez barim deh leşkerê IDF ê Îsraîl car de wisa hatine kuştin. Zêdî derdora 100,000 Îsraîlî ê ku li derdora sînor in ji axa xwe ji gundê xwe ji bajarê xwe derketine li dervê çûn dûrî wê de li Orşelîm in li Tel Avîv in li derê din e. Ji bo ev car de bi car de bi dehezaran mirovê sivîl ji Lubnanê jî sînor re çûn. Yanî zaten şerek heye di wir de. Yanî ew şer heta ne tenê Îran bi xwe tev li şer bû. Yanî sêzdeh Nîsanê Îran bi avêtina drona û fira ev şer xwe bi piştgû yanî tev li şer bû û motîvasyon da Hizbullah jî û ew sîlahê ku roket û fûzê ku da vê jî hemî ê Hizbullah ji Îranê tên yanî. Yanî Îran bi vana şer dike zaten. Baş e şarezayên leşkerî Doktor Weysî şarezayên leşkerî çi dibêjin? Yanî Ew êrîşa tu behs dikî berî çar meha ji bi gora gotinan 500 mûşek û dron û şêweyê ew berew Îsraîlê hatine avêtin. Keçî dibêjin 99 ji sedî ji wana li esmanê hatin peqandin û dinegihan armancên xwe. Çi tiştê zêde niha heye şirovekar û zanayên leşkerî çi dibêjin ku Îranê tiştek dî di desta de hebe ji bilî ku ew komelên çekdarên di herêmê de çi li Iraqê çi li ciyên dî ku bikarin zirarê bigehînin Îsraîl û berjewendiyên wê. Yanî ew êrîşê 13 Nîsanê berî niha bi sê çar meha wek sîmbolîk gelek wata wan hebû ku Îran di dîroka xwe de derba yekemîn dîrek êrîşî Îsraîl kir. Ji bo Îsraîl ew gelek girîng bû. Îsraîl xwest bersivê bide car di hewlê Amerîka û dîplomasiya ku Amerîka meşand ew sekinandin ji ber ew gelek koalîsyonek li dijî wê êrîşê çêkirin ku ew 99% ew Êrîşê go û roketê go hatin bê bê yanî wisa bê tesîr bikin. Ji bo wêna ew eskerî lê Îran tabî Îran yanî wexta ew roket avêtin ew diyalog jî hebû wextê wê demê wê ilmê hem tiştê wan yanî ji wan re gotibû ji Amerîka re gotibû ji gor wê Amerîka û û hevalbendê Amerîka û Îsraîl ev gor wê tedbîr girtin. Lê niha tiştê ku Îran yanî ew gafeyê sîlahê meztir girantir destê Îran de hene. Mîsaîlê ku destê giran de hene ê ku kananîn hene û kare dîrek êrîş bike bêyî ku ku têkeve diyalogê û car di milîsê xwe ji alîkî de yanî ew gelek zirarê kare bide heta min nûçakê di îro xwend dibigo dibe Îran dibigo êrîşî Knesset bike saziyê wan bike wezaretê wan bike yanî kare ew Ew potansiyela wê heye yanî wexta ku wisa. Belê, belê, belê. Doktor Weysî Çiya mamosta li beşê têkeliyên nêvneteweyî li Zankoya Hebro li Orşelîm Qudsê ji Elmanya bi Skypê rastewxwe bi me re bû gelkê spas Doktor Weysî.